Şev baş hevalên hêja. Îro straneke gelek xweş heye. Bi taybetî ez bi xwe jî gelek ji vê stranê hez dikim. Strana Mem Ararat e Dil Disojê. Ez dixwazim solfeja vê stranê çekim lê mişkiliyên hene ku ez vê dawiyê vîdeo de ez ji we re bêjim. Em parçî yê yekemîn dest pê bikin. Parçî yekemîn e ji we re ser tembûrê lê bidim pêşkêşê we bikim hêdî hêdî. Re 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 fa mi re fa mi re fa mi re mi re mi do mi re do mi re do mi do re do re si re do si re do si re do re si do la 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 re do si la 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 la. We jî parçe duyemîn e. Em parçe duyemîn lê bidin. Pêşkêş we bikim. Es la la es la la re re do si la es la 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 fa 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 mi re do mi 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 do si la mi do si la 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 la. Em hatin dawê strana xwe wekî min tu hekê tu ji gotu bû nizanim niha nêbîra min. Pirsgirak yanî problemê me dawê stranê de yek yekemîn mizrap e yanî pêl hencîr dibêjin pêl eva ku em wê baş bi kar bînin û Yê din jî rêyê min ew bûn, yanî ez la digirim têlî jor û î jêr vala lê didim rê û sî jî sî bemol têlî ortê û têlî jêr fa. Min ew hurd bi hev re digirtin û sî lê dida. Wek din jî we dît we bi xwe jî dît do me aqort bûn yanî ew têlî jor bir û sol û do me digirt û lê dida. Wekî din ez carekê pêşkêş we bikim em werin dawî vîdeoyê xwe. Li ser vê. Tezenê bixeftin, li ser vê tezenê bixeftin ez bawer im hûn gelekî stranê yanî hûn him pêş dikevin hûn him jî bi hesenî dikarin vê stranê bielmin. Ser vê ser vê bixeftin ser vê teknîkî. Pardon. Û pêçê min jî yanî Li ser xwe bin û meqeta xwe bividin ez çawa dikime. Hûn heta vî rîtmê heta vî ziravî hûn digirin. Li ser bixebtin û hûn dikarin stranê bi Hesenî bihelmin. Em hatin dawê vîdeoyê xwe şeva Xwedê li we xweş be, li xwe baş binêrin. Înşallah di demeke din de bi hêviya Xwedê yanî em me dîsa bi hev re bin.